شب درێژ سبەت و من نۆرک دگوتوورە هوور هەسن سات برین غەدا خەون و خەیال نەبوون دەڵار مرێڤ مەڕوان براشتی گورام خون برشتی تی و برچی bi mehan neşuştî spiya xwîn dixwar gilî û gazin nebûn dewar her der qirîn û hewar qumrî li dirabast û xwar roj li pişt çiya nedihat xwar tenê qumrî hebû ew jî li birînan nebûn dewar Xwedê te çima şev ew qas kir dirêj bêyî roj ew qas reş û ew qas xirêj di wan şevan de pêl kirin gulan lê dîsa ew gulan zîndan li zîndan em di hicrekê de 16 kes li hundir li derve tenê bêkes di nav serma wan diravan tenê ke mehiyan hevalan hebû ew bû